Aynûr Aras nivîsî, Kedê mohra xwe li dîrokê xist. Keda bi salan min daye ji bo wêjeya welatê xwe. Niha hêdî hêdî dibe dilxweşî û li min vedigere. Ez di bedana xwe ya îsal de çûme welêt û Tirkiyeyê. Berê li Stenbolê îmzeya romana min a dawî derket ya bi navê Berf û Berf hate pê. Bi baran sipas ji bo hevalên dilsoz ên ew organîze di Weqfa Îsmaîl Beşîkçî de kirin. Lê her û her xeyala min bû dê li bajarokê xwe Qereya Ziyê li ser edebiyat, kultur û dîroka xelqê xwe bi xelqê xwe re rojek wisa derbas bikim. Îsal hem romana dawî derketibû hem jî Qereya Zî ji aliyê dezgeh û dilsozan ve ya me bû. Şaredarî û hezkirên axa xwe destan hev û du di navbera du rojan de organîzeya îmzeyê kirin. Di bin sewta dengbêj de îmze û danesîna yekem di dîroka Qerezê de hate pê. Ez bawer im dê derbasî dîrokê be da cara yekem roja 13 7 2024 an îmze û danasîna kitêba jineke ji Qereyaziyê bi navê Aynûr Aras derbas bûye. Wekî me di serî de jî got, keda bi salan bi rengekî xweşî û rêzdarî mora xwe li dîrokê xist û ew ji min re bû hêzeke mezin dê li ser wê kedê hîn xurttir berdewam bikim. Bi baran spasî ji bo şaredariya bajarokê xwe û hevalên dilmeznên axa xwe.